Silav roj baş hevam no hevidarım herkes başe. İro dixwazim ji wara basa du mijaran bikim. Yek bersiva İranê ya ji bo Amerîkayê di derbarê ew meseleya dina berawan de Amerîka, İsraîl li hincetan digerin ku bikaribin li hember İranê şer bidin destpêkirin. İran jî di vê çarşovê de hewl dide xwe biparêze pêşniyazan li ser pêşniyazan li Amerîkayê dike. Heta niha bi qasî 6 hedîtinê wan çêbûn lê tu encam neda. Ji vir û pêvakeyan binêrin çi dibe? Gelo İran wê karibe xwe biparêze, karibe hincetên di destê Amerîkayê de jê bigire ji bo pêşî li şer bigire yan jî çi dibe bila bibe İsraîl û Amerîkayê plan kirine êrişê ser İranê bikin û dawî li desthilatariya îro bînin. Tabii di vê derê de ji bo Kurdan çi faydeye çi dibe bila bibe em naxwazin tabii em milletê Kurd em azadiya me esas e lê merov naxwaze milletên herêmê mağdur bin bibe gola xwînê şer û pevçûn û mağduriyet û koşberî û zulm çê bibe merov naxwaze herêma mirovan bibe qeda şerên cîhanê menfaetê wan lê belê azadî jî şert e rejîma İranê xwe di ber çavan re derbas nake dîsa darvekirin hene gencên Kurdan keç û xortên Kurdan dar dike di van demên dawî de hema serdema ku herî zêde xort keçên Kurd hatine darvekirin ev serdeme jalî İranê ve yani halbuki anha di vê demê de ku guherîn û veguherîn pêk hem di nava tevgera Kurd û Kurdistanê de hem li cîhanê hem li rojata navîn her tişt xwe nû dike ve diguherîne İran di ciyê xwe de maye bi înat bi îsrar di ciyê xwe de dixwaze bijimêre. Yani bu milletê Kurd ra vê gavê nexwedî wê niyetê ye li hev were. Ya dewletekî pir ecêb e. Yani firqiya wî ji dewleta Tirkiye tune ye. Yek ev mijarekê din jî ez dixwazim li ser bisekinim a Fuad Kave daxuyaniya wî di ajansa nûçiyan ANF de hatiye weşandin di derheqê vê pêvajoyê de yani ji bo min girîng e fikrê Fuad Kav jî girîngin. Çima? Çünkü Fuad Kav yek ji mirovên destpêkê ê tevgera Kurd e di salên heştê de di dema wan çixlekên meşhûr yên darbeya heştê de Fuad Kav bi xwe li zîndana Amedê girtî bû di berxwedanê de cihî girtibû hevalêberê êma zûm doane hevalêberê êwan kesan e ku di grevên birçîbûnê de di rojiya mirinê de jiyana xwe ji dest dabûn hevalê wan e şahidê wan demane zane tekoşîn çi ye zane berxwedan çi ye zane bi destxistina heq hukuk edalet çi ye ew ji wan kesan e ku heqeten bûye şahidên demên dîrokî û di ser de jî ew şeva çaran heye dema ku ew tekoşerên Kurd ji bo protestokirina wê zulma li zîndana Amedê agir berdan bedena xwe nîvê şevê ew hevalê wan e û şahidê wan meseleyan e jî ji ber vê yekê fikrê wî di derbarê pêvajoyê de fikrên muhîm in. Yani ez qîmetê didimê giringî didimê ka ew çi difikire ka ew çawa analîz dike dewleta Tirk li pê çi ye di çavê wî de û tevgera Kurd çawa dikare ji nav vê meselê bifilite derkeve. Van krîzan, van pêvajoyan çawa dikare li piş xwe bihêle û ji nav derkeve. Wana hemî muhîm in. Ez hema cih bidim wî pêşî ez nûçiya İranê pêşkeş bikim hevan da. Ha di vê naberê de eger pirsê we hebin çünkü ez îro naxwazim vê saetê de ji were bülten pêşkeş bikim. Tenê niyeta min ew e ez hem van her du mijaran hema binirxînim û bibêjim û paşê jî pirsê we hebin wexta me jî heye yani ji ber vê ji ber ku bülten pêşkeş nakim wexta min heye bersiv bidim pirsê we eger pirsê we hebin hema di derbarê çi de dibe bila bibe ez bi qasî agahiyên di destê me de ez amade me bersiv bidim pirsê we. Baş e? İran ji bo rêkeftina atomî pêşniyazeke nû pêşkêşî Amerîkayê dike berdevkî Wezîreta Karê Derveyî İranê ragihand ew ê di demeke nêz de ji bo lehevkirinê ji bo rêkeftina atomî pêşniyazeke nû pêşkêşî Amerîkayê bikin. Berdevkî Wezîreta Karê Derveyî İranê İsmaîl Beqayî li ser mijara rêkeftinê lehevkirina atomî daxuyaniyekî daye dibêje em ê di demeke nêz de plana xwe ya pêşniyazkirî ya ji bo rêkeftina atomî
برای عمانه رادستی آلی برانبر بکن یعنی آلی امریکای بکن حال بکی عمان ایجاب ناکه نابی کارجی ایجاب ناکه حتی نه دنبالوان در روبرو جی هدیتن چی بون شما پیش نیاز آخه روبرو پیشکشی واناکی حال بکی دیالوگ چه و باشتره مروجه هفودو باشتر فهمد که د پیشنیاز امریکای ده تشتی نه زلال هنه دبیجه اف وزیر ایرانی ولات ما پیشنیاز امریکای قبول ناکه ام پیشنیاز که نو بدنوان ام دخوازن و درفتی بلا بنرخینن همجی بلند بنرخینن باوی که جدی دبر چوارا درواز بکن یک جا آستینگیان اوه که واشنطن جا تحرانه دخوازه دولمند کرنا اورانیومی راوستینه یعنی بده سکناندن و پیشنیاز دکه که ناوندکی هرمی لدر و ایرانی یعنی اورانیومی جبو تحرانه دولمند بکه لإیران و رد دکه یعنی قاسی کتی فهم کرن امریکا پیشنیازی وان کریه که لدر و ایرانی ناوندکی پیدا بکن جبو که اورانیومی دولمند بکن یعنی جبو خدمتی بکن ناو تحرانه و یکی نکن لی اره بریا ایرانی و یکی رد دکه همو کاری باری خود بهم دخوازن دنو آخا ایرانی ده چی بکن تحران دخوازه امریکا یک سر همو دورپیچین لسر وی راکه یعنی امبارگوی که بسالانه لسر ایرانیه راکه هم امبارگوی سیاسی هم امبارگوی آبوری جبرکو آبوریه وی ولاتی خز زحمتیه به امبارگو حقیقتاً جی ملت فقیره پریشانه یا هم آبوری خلکیت خنا و زحمتی ایجا او ترناکه ایجا پرگالا ایرو سیستما سیاسی ایرانی او میجیوانه که نه پرست ایجا خلکیت خنا و زحمتی ایجا او ترنا که منطقه وانا سیاسی پوچ دبه سبب که چو خورد ورن دار وکرن جالی محکمه وان و عدالت وان و حال بی که عدالت وان عدالتک لگوری شرط اسلامیه اما سبی حتی وار انسان دار وکرن یا دولتا ادامه دولتا دار وکرنه ملت وصف فقیره هلا او مثلا کولبران مروان حقیقتا پریشان دکه جالی روحی و پسیکولوژیک و تهران مگوتو بود چه دخوازه امریکا همو امبارگوین لسر ایران راکه دورپیچه راکه که زیانه که مزن ضرره که مزن ده آبوریه وی ولاتی لی امریکا دبیجه دورپیچ قناخ به قناخ وی بین راکرن افجی لگوری لحف کرنیه اگر ایران سری بتوینه تاویزان بده اوی قناخ به قناخ وی امبارگوی راکن بدهان دزگه سازین گرینگین آبوریه ایرانه دنبوان ده بانقه ناوندی شرکتا نتوی آنفتیجی هیه جسال 2018 و کتن لیستیا دورپیچین امریکا یعنی امبارگو لسر هر دویجی هیه اندامه کی ev eri de derbarê Îranê de hevalên hêja em viya wisa bihêlin paşê jî ez hema cî bidim nivîsa Fuad Kaf ev tiştekî wisa ye niha beriya ku ez cî bidim nivîsa Fuad Kaf li Tirkiye hûzanin Ekrem İmamoğlu şaredarê İstanbulê niha girtiye li derdora wî gelekî bûyer diqewmin çalakî hene mîting hene û di çarçoveya operasyona İmamoğlu de bi dehan însanê din hatin girtin şaredar hatin girtin hinek şaredar ne weke li Kurdistanê ye dîrek qayyum tayin nakin qayyum lê dest hatine ser şaredariyê düşünevi de kesekî din tê hilbijartin hûzan ji bo ku qayyum were tayinkirin dibe doza wan doza terorê be tiştekî wisa heye li Tirkiye îjayê wan tenê ji wezîfê hatine girtin ew ji wezîfê hatine girtin tavê ev operasyonekî ciddî li hember CHP ye ev tesîr li me dike tesîr li pêvajoyê dike tabii ki çima çünkü mantıqek rêvebiriyek ku karibe tiştê nûsa antîdemokratik birêve bibe tam divê demê de çawa dikare dawa Kurd û Kurdistanê safî bike çawa dikare demokrasiyê pêk bîne yên aniha dawa
Kurdan an netevi henekî di çarçova demokrasiyê de tê analîzkirin, tê nirxandin. Divê demê de ku tam xebatên antîdemokratik hene, operasyon êrişên antîdemokratik hene, hala hember Kurdan, hala hember derdorên CHP, çawa mirov dikare bawer bike ku dewletekî wisa, hikûmetekî wisa dikare demokrasiyê pêk bîne û tê de Kurd jî bigêjin huzûrê. Yani nabe. Dibêjin nemümkün e. Yani mirov dibîne nemümkün e. Ev mantık ji Kurda demokrasî nayne. Ha, em hêviya xwe bi dewletê vegirêdin na. Em demokrasiyê ji dewletê hêvî nakin. Em ne parsekê demokrasiya dewleta Tirkiye ne. Em ne parsekê mafê xwe ne jî. Ya rast ew e milletê Kurd mafê xwe bi xwe bi dest bixe, demokrasiya xwe bi xwe pêk bîne ama zulm heye, ama êriş heye. Ji ber vê yekî jî parastin lazim e. Divê mirov xwe biparêze. Yani ez bawer dikim hat fehm kirin. Yani em naxwazin bibin parsekên berderiyê dewleta Tirkiye ne ji bo azadiyê, ne ji bo demokrasiyê, ne ji bo tiştekî din. Ne ji bo mafê netewiyê Kurdan. Em ji wan tiştekî hêvî nakin. Ama em dixwazin pêk bînin, em dixwazin bijîn, em dixwazin pergala xwe ava bikin wekî li Rojavayê Kurdistanê. Li Rojavayê Kurdistanê pergala îro ya hey çawa derkete holê, kî çû pêşiya deriyê Esad û jê parsekî kir û jê dawa demokrasiyê kir? Na. Bi xwe çêbû. Bi xwe çêkirin. Êriş çêbûn, erê êriş çêbûn. Operasyon çêbûn, erê operasyon çêbûn. Çawa bû? Xweparast in. Hêzekî asayişê, hêzekî eskerî lazim e. Ji ber vê yekê ji milletê Kurd re jî hêzekî xweparastinê şert e lazim e. Heta milletekî xwedî hêza xweparastinê nebe, nikare bigêje azadiyê. Tu nikarî xwe bihêlî ber bextê hêzên dijminê xwe, raqîbê xwe. Nemümkün e. Vaya herkes dizane. Em çawa fêr bûn? Em çawa gihîştin vê encamê? Em vê ji PKK fêr bûn. Em ji tecrübeyên milletê Kurd fêr bûn. Ji tevgera Kurd em fêr bûn. Ez bawer dikim di çarçoveya vê pêvajoyê de yek ji daxwazan, yani yek ji şertan ew e her herem bibe hêza xwe a arzî, hêza xweparastinê a cewherî. Vaya yek ji şertên vê pêvajoyê ye. Em binêrin hevanno ka di vê pêvajoyê de agirbest çi ye? Şertên çekdanînê çi ne? Fuad Kav çi dibêje? Em bas bikin. Ha, em berê ku em bas bikim min dixwast ez bêjim niha ev demekî ye İmamoğlu di hepsê de ye. Raqîbekî ciddî ye Tayyip Erdogan e. Bi qasî ku em pê hesiyan niha derdorên AKP hewl didin wî bikujin û ji holê rakin. Sûsa qezayê bidinê, ji erîbûnê çê bikin, tiştekî bi şeklekî ji holê rakin. Dibe ku dema biçe mehkemê de rêda erebe wergere, qeza bike bimire. Dibe ku dema xwarin bixwe qirkewî de tiştekî bimîne. Dibe ku ji banyoyê ji duşê derkeve nîgî bişiqete serî li erdê keve, betonê keve bimire. Yani bi şeklekî bi qezayekî bimire. Kî dibêje vî tiştê? Endamekî istihbarata dewleta Tirkiye, endamekî payebilind e, ew îdia dike. Dibêje İmamoğlu dikare li zindanê were kuştin. Yan jî dikare were berdan, tam di dema berdanê de were kuştin. Feq nake. Ama bi şeklekî biryar hatiye girtin ku ew ji holê were rakirin çünkü tim dibe ew bibe bela serê AKP eger ji holê nê rakirin. Eger were rakirin, demek ki ew were axaftin ew bibijin tamam şik û şüphe heye ku hatiye kuştin vir da wê da ew were ji bîr kirin. Mîna Sırrı Sûriyeya önder. Êdî em nizanin hatiye kuştin yan bi ecelê xwe ji de encama nexweşî xwe de mir. Em nizanin. Ama sedemê mirina wî hêdî hêdî tê ji bîr kirin xilas dibe. İja niha dibêjin endamekî payebilind yê istihbarata Tirk îdia dike ku biryar hatiye girtin ku İmamoğlu ji holê were rakirin. Ev yani dibe ku ji erî bikin, dibe ku di rêya mehkemê de bi qezayekî belayekî bimire, ereba wî wergere. Yani bi şeklekî sûsa qezayê dixwazin bidinê.
Evendam istihbaratı tabi banklı derdorên CHP jî dike. Yani ev mirovan dixena şüphe. Dibêje dakevin kolanan ji hava mijarê derbixin pêş bixin rojeva xwe. Tabi ev ya rastî min dixena şikê çima dibe ku derdorên AKP provokasyonan bixwazin CHP daxînin kolanan û weke dema çalakîn geziyê serûbinbûnekî çêbibe û kaosekî tevleviyekî çêbibe belkî jî wî dixwazin. Yani dibe ku ev provokasyon bejî, yani dîtin ku bi rojane kesmîna çalakîn li geziyê tevlihevî dernaxin, dibe ku ev beşekî projeya AKP MHP be. Yani ev fikra min e. Niha em hema cih bidin nivîsa Fuad Kav jî hevanna ev yek ka min dirin me behsa Fuad Kav kir, me bûye danaskirin, yani tevlîbûna wî ya nava tekoşîna Kurd û Kurdistanê, berxwedana wî, mayîna wî ya li zîndana Amedê me hemî behs kir. Hevalê ku xwe negihand bin vîdyoyê, destpêka vîdyoyê de me hemî behs kiribû, me Fuad Kav bûye danaskirin. û dema ku hat berdan jî derbasî Ewropayê bû, bi salan e li Ewropayê û li deverên cudayên Kurdistanê tekoşîna xwe domîne. Di nava siyasetê de aktif cihê digire haya wî ji meselê heye. Fuad Kav çi dibêje? Dibêje ez hema hûn pirsê xwe ji nava bipirsin, ez ê bersiv bidim derheqê pêvajoyê de. Tabii em dizanin di medya civakî de di van demên de wî de heqaret ser heqaretê têkirin li aktörên tevgera Kurd û ez ji wan rîca dikim wextê ku pirsê xwe dipirsin hinek di çarçova nezaketê de, di çarçova medeniyetê de, şaristaniyê de ya hinekî maqûl pirsan bipirsin ku em bikaribin bersiv bidin. Yani ez heqaretê naxwazim. Herkes dikare her tiştî rexne bike ji ber ku dawa we ye, doza we ye ama dibe heqaret tune be. Bi zimanekî narîn, xweşik, estêtîk pirsê xwe bipirsin em ji xwe re nîqaş bikin. Baş e. Fuad Kav dibêje serok Apo kir ku kongreya danzdemîn a PKK pêk were diyar kiribû pêwîstî bi kongre heye biryarên di kongrê de bêne wergirtin tenê ji alî kadroyên PKK ve dikarin werin wergirtin. Li ser vê yekê kongre hate kirin di çarçoveya perspektîf û pêşniyazên serok Apo de biryar hat dayîn dibêje Fuad Kav. Li vê derê mirov dikare qala du biryarên bingehîn bike ya destpêkê biryara fesihkirina PKK ye ya duyemîn jî biryara li ser rawestandina tekoşîna çekdarî ye. Ev biryar hem dîrokî ye hem jî rojane ye. Rêber Apo bi perspektîveke nû diyar dike ku pêvajo êdî guherî ye. Êdî pêvajo veguherî ye. Pêwîstî bi pêvajoyeke nû heye. PKK wezîfeya xwe pêkaniye êdî divê bi rêw û rêbazên cuda tekoşînê bimeşîne. Bêguman biryarê PKK jî xwe dispêrim vê perspektîfê. Lêbelê ji bo pêkhatina van biryaran bi taybetî tê destnîşankirin ku divê Serok Apo vê pêvajoyê bi xwe birêve bibe. Yani ji bo Serok Apo karibe vê pêvajoyê bimeşîne bawekî fîzîkî divê azad be. Ji aliyê fîzîkî ve divê êdî bikaribe li derve be kî bixwaze bibîne. Eger ev yekpêk ne bi rengekî xwezayî nemîmkün e ku ev her du biryarên bingehîn ê kongrê pêk werin. Her du biryarên bingehîn ê kongrê çi ne? Xwe fesihkirina PKK û çekdanên. Ji bo ku ev her du pêk werin dibe Öcalan bi xwe karibe li derve be, sedî sed azad be vê pêvajoyê birêve bibe. Yani êdî hûn jî bibin şahid ku heta ku Öcalan li derva nebe biryarên kongrê ne derbas darin. Dibêje Fuad Kav. Yani ev her du biryarên ku hatine girtin bi şertin. Şert ev e. PKK dibêje ez xwe fesih dikim. Tamam. Tekoşîna çekdarî didim rawestandin. Tamam. Lêbelê taktik, stratejî, amûrên nû yên tekoşîna ji niha û pêve
divê jalî serok apo ve bêne afirandin. Eger ev nebe bi taybetî dest nîşan dikim, tekoşîna çekdarî dibe ku di asta agirbestê de be. Lêbelê dawiya dawî heta ku seroka po azad nebe, tekoşîna çekdarî dikare were rawestandin, lêbelê çek nikare bêdanîn. Yani ji bo seroka po karibe vê pêvajî bimeşîne dibe azad be, jaliyê fîzîkî ve dibe azad be. Eger ev yek pêk neyê bi rengekî xwezayî ne mümkün e ku ev her du biryarên destpêkê ê bingehîn ê kongrê pêk werin. Ev biryar bi şertin, şertî wî hene. Yani çi ye şertî wî? PKK dibêje ez xwe fesih dikim, tekoşîna çekdarî didim rawestandin, lêbelê taktik jî, stratejî jî, amûrê nû yê tekoşîna ji neho pêve jî divê jalî seroka po ve bêne afirandin. Eger ev nebe, bi taybetî dibêjim, tekoşîna çekdarî dibe ku tenê de asta agirbestê de bimîne. Lêbelê dawiya dawî heta ku seroka po azad nebe, tekoşîna çekdarî dikare were rawestandin, lêbelê çek nikare were danîn. Di derheqê gotina divê çekên xwe teslîm bikin û Tirkiyeya bê teror de ku Serokkomar Tayyip Erdogan timî bilêv dike, Fuat Kav ev nirxandin dike. Gotinên dewletê teslîmiyet e. Bi gotinekê din, nêzîkatiya giştî ya dewletê ne ew e ku PKK xwe fesih bike û tekoşîna çekdarî rawestîne. Nêzîkatiya giştî ew e yekser teslîmê dewleta Tirkiye bibe gerîla. Yani hemî endamên Partiya Karkerên Kurdistanê teslîmê dewleta Tirkiye bibin. Serê xwe de xeyalekî wisa çêkirine. Li gorî wan beşekê ji gerîla wê vegere Tirkiye, li wê derê li gorî wan bi rengê yên sûç kirine yan jî yê sûç nekirine bêne kategorîzekirin wê hinekan bigirin, hinekî wan jî berdin, beşek jî wê li dervê Tirkiye bêne hîştin, dibin kontrola pedekê de yan jî li koşeyekî Ewropayê belkî dixwazin bixin hin kampan. Evet. Yani devlet bi vî rengî difikire. Lêbelê rastî gelekî cuda ye. Yani tişta di fikrê dewleta Tirkiyeyê cuda ye, tiştê ku rastî tevgera azadiya Kurd difikire cuda ye. Perspektîva ku Seroka Po şandiye kongrê, biryarên kongrê hene, Seroka Po di her hevdîtinê de dibêje teslîmiyet tune asla. Ji Seroka Po dipirsin wê çek bêne danîn, ew jî dibêje piştî gava ku me avêt, eger dewlet gavê naveje wê gerîla xwe biparêze. Hatta milderekî bîstibû dibêje, yan jî milderekî xwendibû, piştî kongrê eger êrişên çekdarî dewleta Tirkiye bidomin, bi 10 qatî wê bersiv bidin. Wisa ye. Wisa dibêje yani. PKK xwe fesih kiribe jî di rewşa heyî de hem kadro hem jî gerîlayên wê xwe jî gelê xwe jî biparêzin. Di vê mijarê de tespîtên şember, zelal yên Seroka Po hene. Ji ber vê yekî bi dîtina min a ku niha dewlet difikire û biryarên di kongreyê PKK de hatine wergirtin, ji hev gelekî cuda ne. Tişta di serê dewletê de, tişta di serê PKK de berova jî hev. Yani nivîskar Fuat Kav dibêje dewlet niha dixwaze mijûl bike. Kurdan mijûl bike, tevgera Kurd mijûl bike, bi mijûlkirinê, bi wextwendakirinê dixwaze bigihêje armanca xwe. Dibêje PKK xwe fesih kir, tekoşîna çekdarî rawestan, vê carê jî dewlet dixwaze çekan radestî wan were kirin. Yani PKK çekî xwe radestî dewletê bike. Îjaviye dixwaze. Yani daxwazên dewleta Tirkiye xilas nabin. Yani bu kurtasî daxwaz empoze kirin, ferskirinên dewletê naqedin. Divê baş were zanîn, PKK zêdeyî 40 salin tê dikoşe. Gelê Kurd êdî xwedî hişmendî, xwedî mantiqeke netewî ye. Bi gavên beramberî hev ne mümkün e ku PKK çek dayîne. Eger dewleta Tirk bixwaze şer biqedîne, eger dewleta Tirk bixwaze aboriya xwe sere rast bike, weke ku ji dervê tê xuya kirin, aboriya dewleta Tirkiye xortnene, dewlet bi xwe jî xortnene, di her keliyê de her demê dewleta Tirk dikare hilweşe jî aniha. Dewlet di vê mijarê de divê xwe nexapîne, bi mijûlkirina PKK, bi nêzîkatiyekê ku gavê navêje nikare encamê bi dest bixe,
ev nizikatî şaşe hapandina xwe bixwaye. Yani devletê ra dibêje xewna nebîne, kesekî teslîm nabe, tekoşîn berdewam e û tişta ku PKK di serê xwe de çêkiriye, tişta ku dewleta Tirkiye di serê xwe de çêkiriye, tiştên ji hev cuda ne dibêje Fuad Kav. Hevan ez bar dikim hat fehm kirin, ê min bixwe şîrova min kifşê ye. Yani ev serdema ku em tê dane pêvajoya em tê dane, ez dibêjim pêvajoya bi destxistina kilîta meydana cengê. Yani divê pêvajoyê de kilîtekê tê bi destxistin, di meydana cengê vedikî, meydana tekoşînê vedikî, duê meydanê de herkes dikare bi azadî tê bikoşe. Neteweperwerên me, neteweperestên me, milliyetçiyên me Kurda û heval û hogirên me, gerîlayên me, sosyalîst û azadîxwaziyên kî bi kî hebe duê meydanê de li hember dewleta Tirkiye dikarin tê bikoşin, dewleta Tirkiye jî tabî xwe diparêze. Yani ez dibêjim divê pêvajoyê de bi destxistina kilîtê ye, kilîta wê meydanê. Yani ez wisa dibînim. Hevan ez hinek bersiv bidim pirsê we binêrin. Ez hema herim serî qet acêla me tune ye. Tamam. Dilda Welat Malatê ava birîndar Keko Farûk Kaya vana hemî silav û rêzê xwe dişînin, em jî silav û rêzê xwe ji we re bişînin. Ka em werin tu awayê çekdanî nayê qebûl kirin, çekê rûmeta xwe teslîmê dijmin nakin, ew Swar Welat dibêje, rast e. Ka ez pirsê we çawa bibînim? Ya moderatörê me pir xweş dinivîsîne ya ezîz sêyirciyên me binêrin, kurmancî binêrin. Ezîz sêyirciyên me. Ji bo weşana me bi zimanê Kurdî bidome, di berçavên kesî zêdetir bibin, yani bigêjin ber destê her kesî, berçavê her kesî. Ji kerema xwe re weşanê bişopînin, bibin abonê kanala me. Pir xweş e. Merci beaucoup. Niha ez werim ser pirsê we. Ka mesela ev jî şîrovek ye, dibê çend şîrovên vala têne kirin, dibê nizanim dibê hinek dibêjin apo teslîm bîye, Kurdan teslîm dike, nizanim apo tiştî wisa, gelo tiştê ku apo ji bo Kurda kiriye, dibê hûn tenê ji sedî pênc bikin, wê Kurd azad bin. Ya ez fehm nakim ew qasa însanên qerrase hene û îdia dikin ku tişt dîtine, dünya dîtine, geryan e û çarnivîs xwendine û hê jî hêviya xwe mesela bi xwe tê nakoşin, bi xwe tiş nakin, tenê li menfaetê xwe digerin, rihetiya xwe û kêf û zevqa xwe dinêrin û radibin her tiştî ji însanekî wisa digerin ku di hepsê de ye û 26 salin di tecîtê de ye û dibin kontrola dewleta Tirkiye de ye. Yani zehmet e. û ser de jî heqaret dikin. Yani ez vîya weke bêwîjdanî, bêexlaqî dibînim, ne etîk e. Yani tu nikarî heqaret li însanekî bikî ku nikare bersiv bide te. Ne etîk e, ne rast e. Wextê ku li derve be îmkanê wî hebe bersiv bide te, hûn li rû bin di kanalekî de, di medyayê de, yan jî di civînekî de, tu dikarî eynî tiştî jî re bêjî? Wextê îmkanê wî ku bersiva xwe bide hebe dikarî bêjî. Ama di van şertan de ez etîk nabînim, ne rast e. Çünkü bi tiştê ku tu dibihîsî dereqê wî de, mesela tu hem tu xwe de dikevî nakokiyê, tu hem dibêjî tiştê ku ew li ser navê wî têşandin ne êwî ne, tamam, tu hem wisa dibêjî û tu hem jî heqaret lê dikî veya nakokî ye, yani ne rast e. Hevalekî dibêje gelo di şûna Partiya Karkerên Kurdistanê de partiyekê din tê avakirin. Tevgera siyasî ya Kurd heye, nav ne mühim e. Yani PKK cîhanekî wisa ruhiyetekî wisa ava kiriye, pêwîstî bi navek taybet tune ye. Tevgera Kurd ji xwe heye. Ruhê tevgera Kurd, pergala ku heye tim didome. Mesela niha li Rojavayê Kurdistanê kî bi rêva dibe wê derê?
PYD برێڤە dibe na PYD partiyekî siyasî ye kî birêve dibe wê derê yani pergal heye sistemek heye PKK sistemek ava kiriye ew sistem xwe nû dike xwe teze dike nav ne mühîm e ji ber vî yekê nel benda navekî bin vê gavê heta salekî jî du salê din nel benda nav bin çûkî nav etîket e tu nav dikarî xirab bikî ama tevgera Kurd bê nav baştir e mîna Rojavayê Kurdistanê mesela rêveberiya xwe ser hebe bes e nav çi îcab dike yani ez ne alîgirê navim jî tevgera siyasî Kurd ji tevgera azadiya Kurd bes e hevan no wekî din çi pirsê we heye ez ji we re bêjim Emîn Kutlar mala te ava her hebî mesela adar tiştê ku tu dibêjî mesela ne exlaqî ye mesela tu însanekî pêncî salê xwe emrê xwe temamî daye Kurda xizmetê kiriye wextê ku bekî tu gencî jî wextê salê tê de bû sî salî bû li derdora wî dê hezara însanê çekdar hebûn ku di rêya wî de dimeşiyan ya îro tu nikarî xîtabê birayê xwe bikî tu nikarî xîtabê dayîka xwe bikî te ji terbiyê para xwe negirtiye mesela tu dikarî radibî dikarî heqaret bikî yani vaya tabii ki kêmasiya me ye jî kêmasiya me ye ku em nikarin ferdên civaka xwe îxna bikin û şîretekî li wan bikin ji ber vê yekê mesela însanekî min e adar ez nizanim belkî gencê jî ama ez dêşim di nava civaka me de însan rabin ji mezinê xwe re heqaret li mezinê xwe bikin mesela ez dêşim xwe de suç dibînim ku em nikarin terbiyekî uslûbek estetik bidin civaka xwe ya heyf e îja ji bo wî ez tamam wekî din ez pirsa digerim ya ez tê nagêjim ez dibêjim heq tê standin nadî tucaran dijmin bawer nakim çi bêje yani ya rastî min fehm nekir ku nota mezrîne maderek me darîn dibêje gelo çima PKK ji nû va rêxistina ku nû da mezrîne mane derenge êdî yani eger qesa tê avakirina rêxistinekê nû be ez bawer nakim zû bi zû ava be wexta wî ne yani wekî din ez hewl didim kurmancî hevalên me bixwînim baş e pir baş e ez we pîroz dikim pirsê we hemî kurmancî ne ama di nivîsandinê de ez hinek zehmetî dibînim hem biaxivim hem jî pirsê we bixwînim gava herî da wî ye wê hêzên ewlekariya hundirîn ji vê yekê esas bigirin bila kes xemsar nebe rast e çekdanî nabe yani piraniya milletê me li dijî çekdanînê ne çünkü heta niha baweriya xwe bi ew ê anîne bi xweparestinê fikra xweparestinê merî xwe nehêle berbextê hêzekî derve tecrübe hene li holê yani herî dawî Elewiyên li Laskiye Tertûsê ê Sûriyê tişta ku hat serê wan dikare were serê her kesî îro eger hêza parastinê di destê Kurdên Bakurê Kurdistanê de nebe wê derê kontrayên Tirkan hêzên Tirkan û ê Kurdan jî dikarin bi hev kevin dikarin mala hev xirab bikin yani otorîte mühîm e merov bibe otorîteyekî di derbarê Mustafa Qarasu de dibe agahî eger cem te hebe bide di destê min de agahî tune ne tiştekî em dibihîsin hene em dibihîsin ku Mustafa Qarasu li ser wezîfeya xwe ye
tabii icap nake veke bersiva medya civaki rabe bibêje aha ez li vê derê me heta niha di derbarê gelek rêveberên tevgerê de pir tişt hatine gotin lê piraniya wan derew derketine cana pir kêm tesadüf rast ter dikevin ama piranî derew derdikevin. Mustafa Karasu qasê ku min bihîst li ser wezîfa xwe ye. Wezîfa wî li ku dirê çi dike ve tiştê rêxistinî ne. Mirov nikare bikeve navê. Nexweşe jî, neetîke jî, meseleyên îstixbaratî ne. Yani kî dikare bêje filan kes Murat Karayılan li filan derê ye li ser wezîfa xwe ye. Cî wî adrêsa wî jî tira bêjim. Na, nexweşe. Ji bo wî mirov ew nake yani. Ne rast e mirov cî wî mekanê wî bêje. Yani Doktor Bawaz Erdal ku derê ye? Em hesabê bidin te, em adrêsa wî jî bidin te. Baş heke ku. Başqa çi dixwazî? Em wezîfa wî jî ji te re bêjin çi karî dike? Em ji te re bêjin çend saeta rûdinê, çend saeta xwarin dixwe û li ku derê li ser erka xwe ye? Wezîfa wî çi ye? Yani vana tiştên îstixbaratî û tiştên rêxistinî ne. Mirov divê nepirse. Tenê tiştekî dixwazî mesela Mustafa Karasu rewşa wî baş e, saeta wî li cî ye? Ew wî dikarî bipirsî. Erê heval, saeta wî li cî ye, rewşa wî baş e. Wî arî da min agahî girtiye. Ama wekî din cîh, mekan, adrêsa wî em nikarim bidim we. Gelo bê rêxistineke nû belavbûn wê çêbe? Na. Belavbûn çê nabe. Rêxistin jî çê dibe, yani rêxistin ji xwe heye. Rêxistin heye. Ez vî hema rakim. Rêxistin çawa me got tevgera azadiye ya Kurd heye, tevgerekî ye, mantiqekî ye, ruhekî ye, ew tim heye. Wê hebe yani. Yani ji were dibêjim rêveberiya Xweser ji aliyê PYD ve nayê birêvebirin. Rêveberiya Xweser ji aliyê kî ve tê birêvebirin? Ew wî ruhê bibînin. Ew ruh navê wî tune ye. Navê wî tune ye. Navê wî PKK bû, anha tevgera azadiya Kurd e yani. Ji ber vê li navan negerin. Ji li sembolan, li ablêman negerin. İja wekî din ya tabii ki hin gotinên ku divê ew de hebûn nivîsa dawî ku ji kongre re şandibûn hin tiştî ku kêfa we nayê tê de hene û derbarê wî de pirsan dipirsin yani vana ew in vana tiştên rêxistinî ne dîsa serokekî ji rêxistina xwe re pir tiştan dikare bibêje. Civaka xwe dikare analîz bike, dikare rêxistina xwe bixe bin erdê derxe, rexne bike. Vana hemî normalin lê hin tiştên rêxistinî diyaloga di navbera serokekî û tevgera wî de wextê ku civaka xwe analîz dike yani mirov zû bi zû nexe nava çapemeniya ku ji civakê re vekiriye baştir e. Yani mirov nexe nava civakê baştir e. Ez bar dikim weşana wî ya di serxwebûnê de hinekî zû bû, ecele bû ew mirov dikare rexne bike ama serokekî pir rehet bi rêxistina xwe re dikare meseleyên dîrokî jî meseleyên mîtolojîk jî hin meseleyan bawekî felsefî binirxîne analîz bike û civaka xwe jî dikare analîz bike, civaka xwe jî rexne bike. Yani mirov dikare, serokekî dikare wî ket daye, emek daye, civakê baş nas dike, sosyolojiya civaka me baş nas dike. Yani bifikirin ez behsa wî cala nakim. Ya mesela we dengê xwe da Selaheddîn. Madem ku hûn aqwasa pesnê xwe didin, hûn dibêjin em civakekî esilzade ne, em eşîrin, tamam serçava rast e. We 7 milyon deng da Selaheddîn Demirtaş. Baş e. We got tu berdevkê min î, nûnerê min î, qasidê min î, tu her tiştê min î, tu serokê min ê siyasiya vê derî. Dewlet hat baş sûyê girt nîvê şevê ji nava zarokê wî ji nava yatağê wî derxist bir avet hepsê. De ji me re bêje hûn weke millet
hûn çend kes rabûn serpiya ve got na suçê vî camirî tune ye. Ew li ser navê me daxife. Ew çi bibêje em şirîkî wî ne. Eger suç be em şirîkê suçê wî ne. Eger serkeftin be em şirîkê serkeftina wî ne. We got na. Amerîk neh salat hepsê de ye. Em Öcalan dayên aliyek. Em nabêjin Xwedî li Öcalan derkevin. Ka Selhedînê xwe Xwedî lê derdikevin na. Çi bikin? Yani kesî hatiye bi sîleh pêşî li we girtiye Xwedî li Selhedîn dernekevin. Kî ji bo Selhedîn rabe em ê biraşînin gulê lê. Na. Hûn ranebûne. Çi bikin? Yani ji bo ranebin kesî rexne nekin. Pêşî xwe rexne bikin. Rêxistinbûna we tune ye. Daxuyaniya li dijî İsraîl, Amerîka evkiye jê Sûdê bibîne. Med arîn ez garantî didim te ku tevgera siyasî ya Kurd bi tevî Öcalan tu car hemî hêkê xwe naxin aynî sepetî. Tu car Amerîka û İsraîlê reş nakin û hêzên herêmî pesnê wan nadin. Yan jî hêzên herêmî reş nakin û tenê pesnê Amerîka û İsraîlê nadin. Daîma li bendê ne em jî re dibêjin xeta sêyemîn. Tevgera PKK jî û Öcalan jî tim xeta sêyemîn dane. Li gorî rewşê, li gorî menfaetê Kurda, li gorî helwesta kesên ku niha pêra diyalogê dane, li gorî wî tev digerin, sibê du sibê pir bêhêsanî hûn dikarin bibînin ku diyaloga bi İsraîlê re bi Amerîkayê re jî mümkün e çêbe. Qut nakin. Adetê wan e, adetê wan e, xeta sêyemînin vana. Xeta sêyemîn yani blokan destek nakin. Bi blokan re dikevin nava diyalogî ama destek nakin. Li Tirkiye jî wisa ye. Mesela na bloka CHP AKP heye. Tu yê bibînî Dem Partî tevgera Kurd alî nagire, şaş e. Xeta sêyemîn. Bi her du aliyan re jî diyalogê de ye. Kî were ser xeta me em bi wî re dimeşin. Ew gerek were ser xeta me. Mesela li rojheta navîn em neçûne ser xeta Amerîkayê. Li Rojava em neçûne ser xeta Amerîkayê. Amerîka hat ser xeta me ya Rojava. Anha sîstema li Rojava çi ye? Xweseriye ne? Xweseriya demokratîk pêktî. Ve proje kî ye? Proje Öcalan e. Amerîkayê na. Amerîka wextê ku hêt li holê tune bû li Rojava kanton hebû, Pergal hebû, kantona Kobanî hebû. Amerîka mecbûr ma hat destek bike. Çünkü lehengiya van apociyan dît, lehengiya van milîtanan dît wî xwest bikeve nava îtîfaqê. Ji ber vê yekê em yani nel bendê bin ku em li pê wan biçin. Kurd li pê kesekî naçin. Ya heqeten vê ji dil dibêjim ha. Ne propaganda ye. Tu proje xwe pêkitînî, datînî holê, datînî ser masê, hêzên cîhanî bixwazin proje te erê bikin, tên bi te re dimeşin. Ve ji bo Amerîkayê ji bo İsraîlê jî derbasdar e. Li dijî İsraîlê kes naxife. Mesela İsraîlê dikarî rexne bikî di mesela Gazayê de, di meseleya êrişa li dijî Fîlîstîniyan de, kuştina jin û zarokan de tu dikarî rexne bikî? Ve normal erkekî însanî ye merû rexne bike. Ve eleqa wî bi rexnekirina dewleta İsraîlê tune ye. Ama sibê du sibê bi dewleta Tirkiye re navbera me xirab be, pêvajo ser û bin be, dixwazim garantî yani tu bawer bikî ku deriyê İsraîlê ji Kurdan re vekiriye. Kesin yani. Navbera me nexirab e bi İsraîlê re. Navbera me bi Amerîkayê re jî nexirab e. Ew zanin. İsraîl jî zane, Amerîka jî lazim. Aniha eger pêvajo xirab be, İsraîl hema hazir e. Ha, çi bi me re dikeve nava îtîfaqekî çawa em nizanin. Ew tiştekî din e. Wekî din
eğer proje Amerika hebe kes nikare pêşevî bigire. Ya proje Amerikayê tune. Amerika proje çênake. Amerika proje te hebe li gorî yani proje te ya destek dike ya nake. Ya bi xwe nayê tiştekî li te ferz nake. Adetê Amerîkayê ne. Na. Adetê Amerîkayê ne. Mesela li Afganistanê eger Afganî baqil bana sistemekî pergalekî xweşik çêkirana Amerîka piştgirî da wan. Ew li wê derê bisekiniye. Ya Amerîka îro hê sibê tune ya. Amerîka soz nedayê Kurdan ku ez ji wara dewlet çê dikim. Tiştê ku tune ya. Amerika soz bida Kurdan ku ji Kurdara dewlet çê dikir li Başûrê Kurdistanê ha zû da çêkiribû. Tiştê ku tune ye. Derê we. Hinek dibêjin Amerîkayê dewlet çê dikir, ew celan pêşî lê girtiye. Tiştê ku heye. Çê kire li Başûr çê dikir. Çima çê nake? Çima di referandumê de li dij derket? Erê bê parastin nabe ya. Bê parastin nabe. Projeya Amerîkayê ya va hemî mirovan dixapînin. Tiştê propagandekî wisa derketiye projeya Amerîkayê a Kurdistanekî serbixwe tune ye. Tune ye. Vê dünyayê de ji her kesî zêdetir tevgera azadiya Kurd Kurdistana serbixwe dixwaze. Kurdistana serbixwe kîjan Kurd naxwaze? Kîjan Kurd dibêje ez Kurdistanekî serbixwe naxwazim? Ya tiştekî wisa dibe? Yani wî hinek bifikirin. Yani mantık digire? Na. Ne wisa ye? Yani Kurdistana ku Amerîka dixwaze meselenin ne? Em çi dixwazin? Yani ez ji were tiştek bêjim. Mesela em tim dibêjin yani netew dewlet xirab e. Netew dewlet xirab e ne tenê ji bo Kurdan. Ya kesî negotiye ji bo Kurdan netew dewlet xirab e, ji bo Tirkan süper e, ji bo Ereban süper e. Wextê ku dibêjin netew dewlet xirab e, ji bo Tirkan xirab e. Çünkü Kurdistan perçekirine lewma xirab e. Çünkü biye dewleta netewekî, ew netew jî Tirk e. Dewlet netew xirab e. Çünkü tenê aydê Tirkan e. Netew dewlet xirab e çünkü tenê aydê Ereban e. Dibe xirab be, dibe serûbin be, ku Kurdistan bibe yek. Sînorê nava Kurdistanê ji bo rabe. Sînorê nava Kurdistanê ranebe yani. Em çawa bikin? Mecbûr radibe. Ji bo ku sînor rabe dibe netew dewlet ji holê rabin. Netew dewleta Kurdan ji xwe tune ye. Ê hey bila hilweşin. Ji ber vê em dibêjin netew dewlet xirab e. Rast e xirab e, pîs e. Çünkü Kurdan perçe dike. Çünkü pêşî li Kurdistanê digire. Ya mesele ew e. Dereqê Mustafa Karasuda 3 ton û nîv pirs hene mehemiya Bersivdayê. Mazlûm hewar tiştê ku tiştê ku Fuad Kav dibêje ji gotinên Öcalan in. Fuad Kav bi tena serê xwe tişta nabêje. Hûn zanin hevdîtin hene li İmraliyê. Heyet hene, parêzer hene, diçin İmraliyê tên. Ew li gorî xwe agahiyan digire. Ew li gorî xwe heta ku garantiyan negire, daxuyaniyan bi çavê xwe nexwîne, van tiştane eşkere nake. Ew heta ji Qandîlê beyanname nexwîne, van tişta eşkere nake. Ji ber vê yekê dibêje agirbest erê ama çekdanîn na. Şertê çekdanînê hene heta ku pergala ku merov bikaribe tê de azadî tê bikoşe nê ava kirin çekdanîn çawa mümkün e? Heta tiştekî dî ji were bêjim. Pergala ku Öcalan pêşniyaz dike, pergala rêveberiyên demokratîk li Kurdistanê di wê pergalê de xweparastin heye. Xweparastin heye. Her bajar divê karibe xwe biparêze. Keçî xortin wî bajarî asayişa wî bajarî ne. Li Swîsrê jî wisa ye, li Başûr jî wisa ye, li İngîltere jî wisa ye.
her bajar xwe parêze. Jendarmî wî, polîsî wî, bekçî wî, asayişe wî heye. Aynî ew wisa dixwazin. Ha, dewleta Tirkiye erê dike, nake ew meselekê din e. Gelek xemgînê abonekê min bi xwe rast bêjî. Ez jî pir xemgînim abonêmekê min. Bibin abone dixwazim abonê me bigîjin 100,000. Hadi ji kerema xwe re. Lütfen. Bi vî şeklî nabe. Orhan Ecer tu kesek baweriya xwe bi TC nayîne. Ê me binêrin. Di jiyanê de tevgera PKK, tevgera Azadiya Kurd, tu carî baweriya xwe sedî sed bi tu hêzekî nayîne. Daîma diceribîne. Mesela tu herî bibêjî ez dewleta Tirkiye hildiweşînim. Ew ji te re çi dibêje? Tamam. Ama baweriya xwe bi te nayîne. Ji te re dibe biceribîne. Ji te re dibe biceribîne. Wextê ku te ceriband, tu bi serketî te dewleta Tirkiye hilweşand, te Enqere serûbin kir, ew ji te re bêje ev serkeftina hevalê me ye. Kîjan? Orhan Ecer e. Ew bêje hevalê me yoldaş Orhan Ecer Enqere Tirkiye serûbin kir, ev serkeftina me. Wextê ku tu bi ser nexî, ew dibêje xwe me jî ceriband. Nebû yani çi bikim? Orhan Ecer kes bawerî bi Tirkiye tîne, yani mantıqa te digire ku Kurd bawerî bi Tirkiye bîne. Yani mantıqa te digire. Na. Mantıqa te nagire, a me çima bigire? Em diceribînin ya. Diceribînin çi wenda dikin? Me çi wenda kiriye? Yani me ceriband, ev 4-5 me li hember Rojava mesela şer tuneye. Çiqas xweş. Mesela ev baş e. Me ceriband çêbû. Mesela qada nevnetîwî dewletên Avrupayê, Amerîka herkes dibêje ya o Kurd çiqas baqilin. Êdî kriminalîze nabin. Êdî rêxistina xwe ji lîsteya terorê derdixin. Mesela ez ji we re tiştek bêjim. Wê rojê şîrovegerekî siyasiyê Tirk çi digo? Kurdan dibe gavekî wisa avêtî ye ji bir û pê ve eger Tirk komkujiyekî pêk bînin li hember Kurdan. Ya êriş bike ser Rojavayê Kurdistanê. Tirk eger wisa heqaretekî li Kurda bikin, Kurd li ber xwe bidin di çavê dunyayê de meşhûr dibin. Heqê wan ê Kurdistanekî serbixwe çê dibe. Dünya alem wê bibêje ya li Kurdan binêrin. Çi ji destê wan hat kir ji bo aştiyê. Çekê xwe jî berdan, silahê xwe jî berdan, navê xwe jî guherandin, her tiştî kirin. Ama Tirkiye dîsa aynî Tirkiye, dîsa aynî faşîst e, dîsa aynî zulmkar e, aynî dagirker e. Ji ber vê yekê bi Tirkan re jiyan nabe û ji Kurdan re dewletek serbixwe lazim e. Mesela dünya alemê wisa bibêje. Netewek wî ji bê ew bêje êrê. Ji bo bigêje vê qonaxê em diceribînin. Kurd diceribînin. Ka maqûlin ne maqûlin. Bi wan re jiyan dibe nabe. Ha tu bêjî te bawerî pê na me bawerî pê neaniye. Destûra te em dixwazin biceribînin. Em tiştek wenda nakin. Em nayên kuştin. Tam berova jî em sax dimînin. Çünkü di ceribandina me de, ceribandina aştiyê de, alêhevatinê de em namirin. Em tiştek wenda nakin. Ev pêvajo nebiyan ha Rojavayê Kurdistan hemî serûbin bibû. Dewleta Tirkiye kiribû serê xwe. Plan jî çêkiribû, proje jî çêkiribû. Hem Qandîlê hem Rojavayê wê serûbin bikira. A bi xêra vê pêvajoyê hinekî wey sekîn ya çarmeyê tiştekî tune dengî xwe nekin vê gavê. Em hinek were ser hemdê xwe ya. Hûn çiqas şer xwazin ya. Bes e pirsê we dîv neman. Dereqê Qarasûda me got em adrêsa wî cî wî nadin. Tenê bipirsin ku saxî silamet e, em bêjin erê saxe silamet e. Ha Rojavayê Kurdistanê hûn dipirsin YPG YPJ bêşik û şûpe. Rojavayê Kurdistanê xeta Sûriya Kurdan e bi tu şiklekî pergala îro ya rêveberiya Rojava naguhere. Ha pirsa we ev e. Süper pirs e. Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê naguhere hevin.
آنها هفدیتن هنه به حکمت الشارع حکمت الشارع شخواد دنبوریه ایرو هیسی بتونه هم نزانجی اما ایمه کرد ام شخص سیاست کن ام دچن تین هیئت مد چن چای قهوه ود کن لشامه سازی ود کن بیرو ود کن لحلب ود کن لکدری بو سویدا ود کن لهرما دورزیا للاسکیه ود کن لهرما علویا کرد ایدی کرد بری ننن کرد برفره بونه دچن لهر دری سازی بیرو ود کن حتی کچو اوجی جرباندنه کیه اگر احمد شارع افندی جامر به باقل به هتشی اگر وره به مدنی به مثلا در دوره هتشی گلک ریخستن چکداری هنه مینا داعش هنه مثلا او مینا هنه کوالین ما داخفن gerek قصیده çekadayne وره teslim be اوسا sert yani em jî ji xwe re bond dikenin çima çünkü destîme de silah heye em dikaru xwe biparêzin ew tenê daxifin tenê diewtên em jî diceribînin heta kuçû eger rêveberiya temamê Sûriye bikeve destê Qesedî û rêveberiya xwe ser sûper e em ji xwe re temamê Sûriye bi rêve dibin ama heqeten bi rêbazên demokratîk ne ku em bi rêve dibin Sûriye dibe xwedî pergala rêveberiya xwe ser em nabin çînekî serdest çînek dewletparêz ku Sûriye bi rêve bibin Sûriye bi xwe nefes digire dibe weke rêveberiya xweser a Rojavayê Kurdistanê yani mijara Rojava heta ne çareserkê ev danûstendin di navbera dewleta Tirk û rêxistina gelê Kurd ev mesela Rojavayê Kurdistanê çareser bîye hevando mesela Rojavayê Kurdistanê niha hem Amerîka heye li wê derê piştgirî dide rêveberiya xwe ser hem ew bi xwe xwe diparêzin hêza herî mezin a Sûriyeyê bi sed hezaran evî wî hene hêzên wî parastinê heye dibe Rojava û Başûrê Kurdistanê tevlî Tirkiye bibin dibe fayda wî zerara wî çi ji bo Kurdan Başûrê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê tevlî Tirkiye nabin tiştekî wisa tune ye sînorên di navbera Kurdistanê de radibin Kurdistan dibe yek neynin hişê xwe ku Tirkiye îroyîn heremê kontrol dike tiştekî wisa tune ye em dibin rêveberiyên xwe ser dewleta navendî Ankara be jî ew dibe dewletekî nenavendî yani her herem xwe bi xwe rêve dibe Şam jî dibe dewletekî nenavendî Tirkiye jî dibe nenavendî sînorên di navbera Bakurê Kurdistanê Rojava da û Başûr da namîne Iraq jî dibe nenavendî wê demê çi dibe hemî herêmên Kurdistanê di nava xwe de yeketiya perwerdeyiyê çê dikin yeketiya arkeolojî çê dikin yeketiya em bijin kütüphane çê dikin yeketiya siyasî çê dikin yeketiya zimanî çê dikin yeketiya parastina zarokan û jinê hemî Kurdistan di nava xwe de yeketiyekî her halî çê dikin rewşenbîrê me diçin çayê vedixwin qehve vedixwin bi hevra danûstandinê çê dikin sînor tune ye em ji hev napirsin tu girêdayî kîja navendî Şamî yan Enqereyî çünkü ne Şam ne Ankara te aciz nake te rahatsız nake yani pergalekî bi vî şeklî lazim e Nusayibin û Qamişlo dikarin bibin yek yani ez sînorê nava Kurdistanê naxwazim nayê manê ku Tirkiye dewlemend berfireh dibe ne wisa ye belkî Iraq berfireh dibe eger Tirkiye me aciz bike em tevlî Iraqê dibin belkî em Iraqê digirin nava Kurdistanê belkî mesela anha ya tiştekî heye em divê em fehm bikin mesela anha numune dibêjim li Şamê pergalekî kevneperest heye ne heteşe li Rojavayê Kurdistanê pergalekî modern heye nûjen heye niha wextê ku temamê Şamê temamê Sûriyê li gorî pergala rêveberiya xweser bimeşe Sûriye tevlî Rojava biye ya Rojava tevlî Sûriye biye
Hûn jî zanin Sûriye tevlî Rojava biye. Baş e çima nebe? Kî bi rêva dibe pir mühîm e. Navê wî pir mühîm e. Navê dikare bibe Sûriye jî, navê dikare bibe Rojava ne nav e. Rojava navê deverekî ye. Navekî cuda lazim e. Kurdistan jî dibe çima nebe? Ji ber vê yekê wextê ku li Bakurê Kurdistanê pergaleke demokratîk çêbe, Amed, Dêrsim, her eyalet, her kanton xwedî hêza xwe ya parastanê be, xwedî hêza xwe ya cewherî ya ekonomî be, Enqere tevlî Bakur dibe, Tirkiye tevlî Bakur dibe. Ew nexwazin li gorî me birêve bin, mesela ew bixwazin Tayyip Erdogan bibe şefê wan, em bêjin saygılar, bila Tayyip şefê we be, ama Tayyip nikare hukm li Bakurê Kurdistanê bike. Tabii heta wê demê Tayyip sax bimîne. Salî Tofan erê dara ez pir dixwazim bi te re sohbet bikim. Heqeten ez aniha texmîn dikim pirsên li serê te de dara. Fakat li cem min pirs bersiv hene yani. Ez pirsa te pêşî bixwînim, niha ku derfet ji bo Kurdan çê bûye, Tirk dixwazin dîsa me bixapînin wekî çawa di sed salên borî de em xapandin. Dara tu rast dibêjî, Tirkan tim xwestiye Kurdan bixapînin. Ama problemek heye dara, zanî çi ye? Ji ber ku em Kurd di serê dewleta Tirkiyeyê ew qas biçûk in, ew qas cahîl in ku ew li gorî wê cehaletê hew didin me bixapînin. Yani pir qeba. Ew ji bîr dikin ku êdî Kurd pir polîtîze bûne, Kurd bi hereketê xwe, bi tevgera xwe pir ecayîb wana dixin nava xefikan. Her pêvajoyek ku çêbûye heta niha dara, tim dewleta Tirkiye hilweşandiye ew pêvajo, çünkü dîtiye ku Kurd bi ser ketine. Mesela pêvajoya aştî ya borî bifikre, rejiya dengê Dem Partî û çaxê HDP yan jî BDP feq nake, sedî heft bû, nişkeva bû sêzde çarde. Tayyip Erdogan dîm bû hilweşand. Tiştî ku em wan de bikin tune ye, em natirsin. Tenê baweriya me bihe. Yani kî dikare Kurdan bixapîne? Yo du cara du dike çar. Heqê Kurdan heye, hebûna Kurdan heye. Ew tê dayîn. Em xwe bi xwe rêve dibin. Xilas. Yani herkes di wê qenaetê de ye. PKK, Öcalan, herkes di wê qenaetê de ye. Milletekî eger nebe xwedî pergala ku karibe perwerdeya xwe a xweser birêve bibe, yani bibe xwedî pergaleke perwerdeya xweser, aboriya xweser, parastina xweser. Eger nebe xwedî vana nikare xwe birêve bibe. Yani her tişt fasafî we. Êvana dixwaze Tirk dikarin vana pêk bînin, Tirk nikarin pêk bînin. Baş e. Tirk nikarin pêk bînin tu çi tirsî? Tekoşîna me her berdewam e. Qet ne problem e. Kurd û Kurdistan dikare were înkar kirin. İnterneta min ne baş e. Nizanim. Yani ez ji bo dibêjim, yani xapandin çû. Mesela tu çima naxapî? Mesela tu çima naxapî? Çima? Çünkü tu dibêjî ez dibînim. Tu dibînî naxapî, rêxistin çawa dixape mesela? Ji bo merov hinek baş e abî ez xatircû bixwazim. Hevalekî bi interneta te ne baş e ez fehm nakim. Gelo dîmenê me dice mi de mesele çi ye? Belkî jî kompîtera min germ e. Na, kompîtera min jî ne germ e. Dîmenê min çima dice mi de, çima kompîter. Baş e ez xatircû bixwazim. Ez ê hewl bidim êvarê belkî jî Sayın Dere yan yaralıdır, yan Karasu ya da Ankara nizam çi. Memo miştera tiştekî goya.
İkna dibî nabî eştat bêjim min agahî girtiye mêrik saxa selamet e. Rewşa wî baş e. Tu çi merex dikî? Tu îqna nebûyî. Tu îlla dixwazî xeberekî xirab bigirî. Memo. Ben ikna olamadım. Çi bikim Memo? Çima te îqna kim? Ez bi telaqê jimberdanê son bixwim. Çi bikim Memo yani? çiwa te îqna bikim tu Xwedê? Ez son bixwim. Besî Hozat dibêje Apo Welatparêzê Tirkiyeyê ABD ise na ya xwedê û şaş fehm dikim. Welatparêzekî ji bo ew ê dibêje. Hem Kurdistan, welatparêzekî Kurdistanî ye û hem Tirkiyeyî ye. Yani milletan firqê naxe navbera milletan. Ji milletan hez dike, ji coğrafî hez dike. Yani ji bo serokatiya xwe tiştê normal dikare bêje. Yani bêje dijminê Tirkiye ye. Çi bêje yani? Normal e fikra wî ye dibêje. Çi bike? Baş ez xatir ji we dixwazim pir pirsê we hene mala we ava tiştê xweş in. Ka em rojekî Yılmaz çi dibêjî? Dibe ulusalcî. Ya na ya. Bi Xwedê hin nivîsên taybet ketin destê min ez gihîştim wê qenaetê ku Tirkiye li hemberî wî pir di zorê da ye. û ez tiştekî dî jî were bêjim. Her tiştê ku hûn di derbarê netewperestiyê de dibêjin, Kurd, Kurdistan, serxwebûn, dewletekî arzî bitene serê xwe, pir kêfawî tê. Çima kêfawî tê? Ji ber ku van hemî gotinên we daxwaza civakê ji xwe re dike argüman nîşanê dewleta Tirkiye dide. Dibêje ka binêrin. Binêrin milletê min çawa ye? Milletê min çi dixwaze? Hedê xwe zanibin. Hedê xwe zanibin, ev milletê min rabe ser piya mala we xira dike. Yani ev gotinên we, her tiştên we dibe malzeme dide sivî de, dibe argüman dide sivî de, tiştên pir xweş in. Mîna gerîla, yani gerîla çi qas bi hêz be dide sivî de argümana xwesa zêde dibin, destûyî xurt dibin. Mîna rojava. Rojava çi qas bi hêz be, destûyê qasa bi hêz in. Ji bo wî ez hûn çi dibêjin bibêjin, nexeme. Bi hêviya rojên xweş, azad, dem baş.